Ew projeyên hatine cibicikirin li sinorê Îdareya Serbixwe Zaxo çi ne, temam bûyne, ji bo dahatî çi projeyek di rêkê de ku zêdetir welatî êdî mifadar bin. Berêz Endazyar Hêja Mihemed cêgirê Serperiştiyarê Îdareya Serbixwe Zaxo payekî rastexwe ji Zaxo digel me de. Berêz Hêja gelek spas ku hîn digel me de ne. Wextê mirov behsa Zaxo dikir zêde aliyê geştyarî dikevte ber çavên mirovî bi taybetî jî Kornîşê Zaxo ew navçeya Piradelal bi giştî. Yani haşmirî ve bes ew aliyene ku hikûmeta Herêma Kurdistanê kar ser kirî. Lê cida ji aliyê geştûgozarî çi ne ew projeyên ku zêde kar ser hatiye kirin û xizmeteke baş ya pêşkêşî welatiyan tê kirin. Belê, spas bo vê derfetê. Her bi vê helkeftê pîrozbahiya cenabê Serokê Hikûmetê dikîn bi destbika piştî pênc sala destbikarbûna kabîna nehê. Her wisa spasiya wan xizmetguzariya dikîn, wan projeya dikîn ev ê li sinorê Îdara Serbixwe Zaxo hatine cêbecêkirin û nûke jêr encamdanê de. Her wekî cenabê te amaje pê dayî projeyên cûracûr li Zaxo hatine cêbecêkirinê li hemî sektera de lê sekterê Geştûguzarê û gelek berçav diyar e çunke ew erdiye li Zaxoyê hey ku muheyye e projeyên geştûguzarî li wê rê bêne çêkirinê. Kornîşê Zaxo êk ji wan projan e ev ê sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo hatiye cêbecêkirinê. Gelek cara cenabê serperiştiyarî jî îşaretê vê xalê dayê îhtîmal e kilfa wê êk ji sedê ji wî ku ji me ye ev ê bo Zaxo. Hatiye terxankirinê û hatiye cibecêkirinê. Nûke ji qonaxa duwê jî bi xweşhalî ve çûye warê cibecêkirinê de û rastî rûyekî geştyarî û şaristaniyê can daye bajêrî lê gelek projeyên dî evên bunya tehtî ve girêdayî, evên xizmetguzarî digihine hawlatiya bi sedehan proje hatine cibecêkirinê. 280 proje hatine cêbecêkirinê li sinûrê Îdara Serbixwe ya Zaxo wextê piştî destbikarbûna Îdara Serbixwe ya Zaxo lê her serdemê kabîna nehê cenabê Serokê Hikûmetê yekem seredana xwe bo Zaxo kir hêjta li Zaxo wî demî nebûye Îdara Serbixwe 50 projeyên dî jî ku ji mê 50 milyara ew jî terxan kiribî bo Zaxo yekem seredana wî bo Zaxo bî. Piştî Îdara Serbixwe jî 280 proje tadîne cêbecêkirinê ev projeyên henê Avrêj in, cadeyên navxweyî ne, cadeyên gundan in, cadeyên serekî ne, kertê kiştokalî ye, kertê geştûguzarî ye, kertê perwerdê ye. Nêzîkî 15 qutabxana hatine avakirin piştî destbikarbûna Îdara Serbixwe Zax û Kabîna Nehê. Çendîn nexweşxane, nexweşxana Tengaviya li qeza Batîfa, nexweşxana Zaroka li senterê qeza nawendiya Zaxo, nîjenkirina çendîn bingehên tenduristî, avakirina çendîn bingehên tenduristî, hemî ev çûne di warê cêbecêkirinê de jî. Ez vê carê em terkîza xwe bêxîne ser du xala ku berê gelek gazin der ser Zaxo hebîne. Ya yekê jîngeh û hewayê di nava Zaxo de ji ber êdî wan navçeyên bi taybetî jî nefte yan jî samanên sirûştî têne derêxistin, xelkî gelek gazin de hebîn, çav gelek ser bîn ku Jîngeha Zaxo pîs e. Gorankarî bi taybetî jî di van pênc salên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Kabîna Nehê çi karek hatiye kirin hewayê Zaxo baştir bûye, jîngeh paqijtir bûye. Ji ber deriyê sinorî jî fişareke zêde li ser hatinûçûna Zaxo ye. Ji bo rêk û hatinûçûnê jî çi hatiye kirin ku bûyerên hatinûçûnê gelek kêm bibin bi çavberê. Sebaret xala êkê, jîngeha Zaxo xelk ji vê şehedekê dit û saziyêt me yê peywendîdar jî vê şehedekê din ku nûke jîngeha wê paqijtir e. Sebebê vê jî rêxistina van projan e, ev ên ser kornîşî têre çêkirinê, zêdekirina rêja keskatiyê, çendîn cara hewê çandina darûbarî hatiye çêkirin, hatine cêbecêkirinê. Bi xweşhalî ve hewek hate ragihandinê hîmeta cenabê serperiştiyarê Zaxo ku 100,000 dar bêne çandinê ser van zîra qonaxa yekê 31,000 dar hatine çandinê û nûke sexbîriya wan tête kirinê da ku şîn bibin û her bîdayeta mewsimê bêtin yê çandinê dê gehete wê nisbê ya sed hezarî. Ji bilî zêdekirina rêja keskatiyê çendîn baxça de ev ê daxilî Zaxo hatine kirinê. Bi xweşhalî ve cenabê Serokê Hikûmetê Razamendî da bo çêkirina kargehekê vavartina gilêşî. Ew ji gele dibite hokar ku ya yekê jîngeh paqijtir bitin û ew ew bermayek jik bêne çareserkirinê da ku êdî jîngehê pîs nekin. Paqijkirina Zaxo jî nûke. Ji layê kompanyayekî taybetmend ve tête kirinê hemî berçav we digirin. Gelek cara geştiyar bi xwe jî dibêjine me yanî paqijiya Zaxo gelekî çût astekî ferq da û em nûke gelek jê razî ne. Ev ê hemî hokar in ku jîngeh paqijtir bitin û em ê li berên înşallah hêjta paqijtir jî bitin. Û bi xweşhalî ve jî cenabê Serokê Hikûmetê razamendî dayî ser çêkirina Projeyê hişkerowa li daxilî qeza nawendiya Zaxo de bi dirêjaya 8 kîlometr û 700 metre. Destpêkiriya hişkeroyan jî. Gelek dê bite sebebê hindê ku nûke di qonaxa dîzaynê de ye, di qonaxa dîzaynê de ye. Nêzîktirîn wexit dê dest pê kit û cenabê Serokê Hikûmetê dê berê binyatê bo deynitin. Eva henê jî bête Pêşbîniya kengî berê binyatê bo bête danan? Qonaxa yekê 8 kîlometr û 700. Xwedê nîziktirîn dem. Ema yanî gelek Aliyê duem ku me behs kirî. Û heger qonaxa dîzanê xilas bî. Gele baş. Aliyê duem Aliyê duem yê ser hat û çûna Zaxo ji ber deriyê sinûrî heye. Belê. Taban pêşî ji min amaje bû cenabê te da ku çendîn cade kîlometrê yanî sedan kîlometra wê ve hatine cêbecêkirinê rêkên ji derveyî bajarî ku bû hindê da ku bibine rêxweşker bû hem rîdankê bin hem geştyar bên çendîn cadê serekî Zaxo hatine berfirehkirinê. Riyê wan hatiye guhorînê, keskatî lê zêde bûye, her wisa elamatê mirorî gelek gelek nûke Zaxo îhtîmamekê mezin dide pê, hemahengî li gel rêveberî hatin û çûna Zaxo beşê wan ê endazeyara trafîkî hemî proja nûke îhtîmamekî zêde pê te didanê da ku kar Pitir bête rexistinê. Boyaxa cada, boyaxa hemî ya ya resîfa tête kirinê bo hindê da ku bibite trafîk, rîdanê trafîkê çênebin, tevexim li ser trafîkê kêm bitin, çê çêkirina çendîn dewra li Zaxo ku bîne sebebê hindê qerebalix nemaye, trafîk li wê cihî nemaye. Ayînde de pêşniyar tête kirinê hindek enderpas û overpas bêne çêkirinê li cihê destnîşankirî. Da ku pitir qerebalix kêm bitin. Berê Sêjo, eger ev hemî kare bêne kirin, eger genç yê bêkar bit, weke ma tu bêjî bi kurdiya me, heke behişt bit ma heke êk bi xwe şolekî nekit ma çi fayde heye? Ji bo delîvêtkarî, hemahengiya di nêvbera hikûmetê û kertê taybet de çi hatiye kirin? Projeyê ji dervey Zaxo heta çi rade dê wekin, genç bibe xudankar, mal û halê xwe pê birêve be. Belê. Taban wextê ev geştyare bêne Zaxo otomatîkiyen rêja encamdana kara û û dê xelkek îstîfadê ji vê van geştyara kitin çunke mat'am şûl dikit, teksî şûl dikit, findeq şûl dikitin, hemî şûl dikin û ev ev cihejik mecbûr in dê kadirê zêde înin eve fursê şûlî peyda dikitin eve şilayekê ve. Şilayê dî projê di me yê xizmetguzarî evê til sinûrî dara serbexwe Zaxo gelek delîvê di karî bo xelkê peyda kirîn. Ez nabêjim te Yanî bêkarî nemaye nexêriyê hey bes gelekî kêmtir bî. Zêdebarî vê kertê taybet çendîn proje nûke di warê cêbecêkirinê de ne dibite egerê hindê ku ku ev rêja hêjta kêmtir bitin. Çi diyartirîn ew proje kî dikin? Çêkirina devera pêşesazê. Nûke dê yê çûye di warê cêbecêkirinê de çêkirina devera pêşesazî, dîf wan datayê hatîne çêkirin ji layê Rêveberiya Giştî ya Weberhênana Zaxo, dê nêzîkî pênc. Behs bikîm taybetî jî li Zaxo, sinûrê Îdara Serbexwe Zaxo. Belê. Bo vê bo vî sekterî kare bê çi hatiye kirin. Ez ê jî bi cenabê te behs bikim. Xweş wext e çunkî kare bijî çû da xelk jî renge ev pirsiyarê bike. Bele. Bo bo sekterê kare bêje gelek kar li Zaxo hatiye kirinê. Pêştir Zaxo îhtîmala rêja ronahiya cada yanî çend kîlometrekê besît bîn nûke rêjeyekî gelek mezin cadê li Zaxo hemî ronahiyê çêbîn. Her wisa me çendîn cara supasî ve kabîna nehê cenabê Serokê Hikûmetê razamendiyê day ku muhewîle û tiştê tosa guhorkê mezin yê dibû dayîra kehrebê hatîne dabînkirinê, emûdê hatîne dabînkirinê. Karê me yanî daxilî Zaxo de yê yê îlaqet bi şebekê û tewzî'ê ve me nîne. Pitir arîşa me ya am ya Kurdistanê ye, saetê dikare bêne. Wekî dî Erê vêca ser vî babetê çunkî av jî heye. Heyna beyna kertê malî de. Yanî av jî heye û cihên bilindî jî li Zaxo hene. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo îdareya serbixwe Zaxo dê tistekê taybet hebe. Rêkên cuda kare bête berhem anîn Zaxo. Projê tu sat rêkê de hene? Belê. Projê TUSA'yê di rêkê de heyîn. Cenabê Serperiştiyarî, ger Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê nûker serxetin, çendîn weberhênera amadeya xwe derbiriye ku tewlîd li Zaxo ya karebê bête çêkirinê. Her wisa Cenabê Serokê Hikûmetê razamendiyê day ku bendava Zaxo bête çêkirinê. Heger ev bendava Zaxo hatiye çêkirinê, hate çêkirinê çû were cîbecîkirinê de bi xweşhalî ve nû ku ew jî di qonaxa dîzaynê de ye. Dê hingê jî şên karebê ji wî mezdarî jî peyda kin. Ev dibine du mezdarê cuda cuda. Gelek gelek spas. Berêz Endazyar Hêja Mihemed Cêgirê Serperiştiyarê Îdareya Serbixwe Zaxo her avedan be tişila em bibînin projeyên ciwantir û xizmeteke zêdetir ya xelkê Zaxo bê. Spas.